Duh li bajarê Qamişlo Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê man girtineke li dijî kiriyar û biryarên rêveberiya Xoserî li dar xistin. Û tê de hejmareke mezin ji neşteciyên bajarê Qamişlo beşdarî wê man girtinê bûn. Û duruşmên li dijî kiryarên rêveberiya Xoserî wek leşkeriya neçar û ideolojiya korsên xwendinê hildan. Û li gorî duruşmên guhatine hildan, gorêveberiya Xoserî bajarên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji Kurdan vala dike. Ji aliyê xwe ve cigera Seroka Encûmena Niştîmanî ya Kurd Fesla Yûsif da diyar kirin go êdî besa ji van kiryarên peyedê re. Dem hatiye go em bêjin besa ji van kiryarê şaşire, besa ji kiryarê yekalîre, besa ji van kiryarê çewtire, besa ji eskeryanê carre, besa ji vê rêbaza go îro roj zarokê me Kurda bi hezara li kolana manî bêxwendin. Milletê me giş penaber bûn û berê xwe danî sînora. Li aliyekî din duh cenazeyên sê şehîdên pêşmergên Rojavayê Kurdistanê go di şerê Şingalê de şehîd ketin derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn. Lê asayîşên bajarê Tirbespiyê li pêşiya wan sekinîn û derdora demijmêrekê hatin sekinandin bêgo sedemê bidin diyar kirin. Piştre cenazeyên şehîdan derbasî bajarê Qamişlo bûn û ji aliyê welatiyên Qamişlo ve hatine pêşwazî kirin. Li hêleke din îro danê sibê cenazeyên şehîdan derbasî mizgefta Qasimoya li bajarê Qamişlo kirin û li ser wan li mêj kirin û piştî ku ew derxistin hêzên asayîşên bajêr gef li welatiyan xwarin û hejmareke nediyar ji xortan girtin bi bahaneya godê wan derbasî leşkeriya neçar bikin. Di heman babetê de û berî go cenazeyê şehîdê Amûdî Ahmed Qicû bigihêje bajêr, hêzên asayîşên Amûdê daxuyaniyek belav kirin û tê de agahdariyê didine welatiyên bajêr go dernekevin kolanên bajêr bi bahaneya gotirimbêleke mayînkirî xwe amade dike go xwe li nav wan biteqîne. Lê çalak vanandanê diyar kirin go armanca wê daxuyaniyê ew bû da got ti kes pêşwaziya cenazeyan bikin û tirsê bixin dilê welatiyan de. Lê tevî gefên asayîşan welatiyên bajarê Amûda bavê Mihemed derketin kolanan û pêşwaziya şehîdê xwe kirin. Her wiha bavê şehîd Bozan Qicû da diyar kirin go ew xwîna lawê xwe diyarî Serokê Herêma Kurdistanê Mes'ûd Barzanî dike. Spasî germ li wekişa dikim. Gav îro serê du roja hûn li ser nikanê Ahmed şehîdê her çar perçeya Kurdistanê ye. Ahmed şehîdê Rojavayê, Ahmed şehîdê Amûdê ye, Ahmed şehîdê Mahabadê, Ahmed لای وکشایی از خوینا وینا دیاری سروک مسعود برزانی دکم و دیتاوی به بیشی پشمرگه بیشی کرد بیشی کردستان. ده همان بابت ده سروک انجومن انشتیمانی یا کرد لی سوریه ابراهیم برو رخنه انتوج لی ریو بریا خوسری کرن و وها گوت خلک خوکرن اداره خراکرن اولاد نهشتن کروان شهید در باشته ایمانا شهید کرن ایمانا ملت کرن آنها به ده هزار ملت لشار عبود هاتن جناب ما خلق دزین وقت زا خلق جما دزین هشتن یب هزار خلق شسر طاولی جامعات خو مدارس خو تنابر ببن دو وقت اکیده که به هزار پیشمرگه هنه آماده نه که در باز بین بروانیت برخاک خود بکن. تاوی گفن اصایشین ریوبریا خوسری ولاتین روش آوا جدیر که تا عامو در کتن کولانان و پیشوازیا شهیدین خوکرن.